Pênc peyv hene bi zimanê Kurdî dibê em wan baş zanibin heya em kanibin bi hev re derbasî çîrokê bibin. Peyva sifteh bacgir, odû, bacxane, gorî, gazî, êcar. Ez dixwazim niha jî bi zimanê erebî û almanî jî bêjim ji bo wîn baş bizanibin wateyê van çi ne. Bacgir, Cabî el Daraîb, Steuer Beamte. Bacxane, Mekteb el Daraîb, Zollamt, Steuerstelle. Gorî, Zebîha, Schlachtopfer. Gazî, Da'we, Rufen, Einladen. Êcar, Li'enne, Denn. Erê, weke we bîst pênc peyv bûn, min xwest ji we re destpêkê hewl dim ji bo em kanibin derbasî çêrokê bin. Lê berê em derbasê bin tiştek heye ez dixwazim bêjim. Em îro yanî îro vê rojê em her yek em hevalekî xwe gazî tiştekî dikin, em gazî xwarinekê dikin, sifrakê dikin, em bi hev re rûnin, wextek xwe xweş derbas kin. Em hevdu gazî derekê dikin, em dixwazin herina wir ji xwe re wextek xwe xweş derbas kin. Lê dibe em baş zanibin û Xwedê jî îro gazî me dike, dixwaze em herina derbasî hemîza wî bin û wî Xudan gazî me te kir, me te jî ew yekî bacgir bû. Mesîh gazî wî kir ku rabe li pêy min were. Ez dixwazim îro çîroka wî ji we re bixwînim, zimanê kurdî. Ji Încîlê Metta do em kê bixwînin kapîtel ê nehe û ji ayetê neh do. Gava Yesû ji wê derî çû, wî mirovek bi navê Mette li cihê başxaneya rûniştî dît. Yesû ji wî re got, Li pey min were. Metta jî rabû û li pey wî çû. Çaxa ku Yesû li mala Metta li ser xwarinê bû, gelek bacgir û gunehkar hatin bi wî bi wî û şagirtên wî re li ser sifrê rûniştin. Dema ku Farîziyan ev yeka dît, wan jî şagirtên wî pirsî, Çima mamosteya we bi bacgir û gunehkaran re xwarinê dixwe? Gava Yesû ev bihîst, got, Ne yên saxlem lê yên nexweş hewcdariya hekîm in. Îcar hûn herin û mana peyva Ez rehmê dixwazim ne goriya hîn bibînin. Ji ber ku ez nehatime gazî yên rast bikim lê ez hatime ku gazî yên gunehkar bikim. Niha jî em ê ayet ayet bixwînin ji bo em hîn.